Dema te xweş be. Rastî jî hêvîdar yanî mijareke gelekî girîng e di vê dema han de. Him em dixwazin banga xelkê bizanîbin bê çi dibêjin, him jî ew tîmên ku hatine avakirin di çi amedebaşiyê de ne, yanî heta kîjan astê amede ne ku ge çi agirekî pêkan derkeve vemirînin. Kerem bike hêvîdar weşan vateyî. Belê sibeha we jî bi xêr be Aras. Ji bajarê Kobanê careke din em bi we re ne. Ji xwe wekû ku her kes dizane di vê mehê de ango di vê demsalê de her kes li benda mewsima zeviyên xwe ye ku ev qasa meh li bendê vê yekê ne çi ceh be çi genim be diçîne ta ku debara xwe yî malê pê bike rizqê xwe jê werdigire taybet cotkar ku îsal baranekî gelekî zêde hebû ev yeka jî sûdekî mezin li wan kir lê dîsa jî kesên hane ku dixwazin zirar bidin hin kesên hane bê zanebûn ku agir bi zeviyên xelkê dixin ku hemû mehê xwe li benda vê rojê ne ku rizqê xwe werbigirin sûdê jî bigirin lê tu dibînî ku di yek kêliyê de tê şewitandin lê em ji bîr nekin ku Hin kesên fedakar, hin kesên dikarin bên fedayî jî ku rihê xwe li agir diqelibînin û agir ji bo wan nabe asteng, tenê ku ji bona parastina zeviyê xelkê bikin. Tîmên agirkujê yên bajarê Kobanê her ku agirek li derdora Kobanê, li bajar, li her malekê ne tenê zevî jî xwe derbasî wê derê dikin. Tu carî zehmetî û astengî li pêşiya wan nabe em bêjin sînor wê derbas dikin û gelek caran rih xelas kirine, gelek caran rizqê xelkê xelas kirine. Ev yeka jî ji tîmên agirkuja Kobanê ku rastî jî gelek fedekariyekî mezin yanî derketiye pêş. Taybet jî em ji bîr nekin ne tenê Kobanê û derdora wê sala par jî wekû van deman ku dema agir bi berava Sûriyê ketî bi dar û baxçeyên wan daran ketî. Rastî jî derbasî wan daran bûn û fedekariyekî pir mezin kir. Yanî ji bo parastina xwezayê wekû kesên parêzvanên him xwezayê, him giyanan, him zarokan û him mal xelaskirin tîmên agirkujê yê Kobanê kedekî pir mezin didan meşandin. Niha jî ji bo ku îsal em yanî berferehiya vê mijarê bi we re parve bikin, binirxînin bi çi rengî bû agirê ku li van zeviyan pê ketî bi me re ye yek ji endamên agirkuja Kobanê Beşar Haçim ser seran û ser çavan te hatî keda we sax bê. Beşar em te nas bikin çend sal ne tu vê xebatê dikî xebatekî çiqas zehmet e lê çiqas di heman demê de bi serbilindî Bi damîrek û wijdanekî rehet xwe hîs dikî dema tu zeviyekî yan kesekî ji mirinê xelas dikî. Dema we bi xêr be. Em bên emrî min 25 sal e. Ez 12 sal ne karî agirkujê dikim. 12 sal. Çend saliya xwe de? 12 salî bûm. Min yanî em bên karî agirkujê min cihê hez dikir. Min ez tê de xebitîm heta nîrê hîro. Me zor û zehmetî pir dî. Em çûne ber ava Sûrî. Derdorê Kobanê, hetanî Reqayê, Tebqayê me ar vemirandin. Me em bên me rih pir xelas kirin. Em bên canî min heta nayê seqet e ji ber ku tîpeke xazeyê di min de teqiya. Berî çend sal e? Teqrîben sal nîvek bûye. Em bên manê du zaroka çûçik bûn. Ê çavê min tehmûl nekir, min xwe lê qeliband. Min zarok derxistin ez kê herim wî agirî vemirinim, xanî ser min de hat. Cera fecriyê milet ez ji nêv ew ê derxistim. Zarok xelas bûn? Erê, zarok xelas bûn jî zarok jî heta na ku min li bajêr dibînin dibe mama ev xorta em ji mirinê xelas kirin. Dema ku zarok dibîjin te em ji mirinê xelas kirine, hestekî çawa ye ji bo te? Pir kîfî min xweş dibe yanî ji ber ku tema te dirh xelas kirin em bên kîfî min û kîfî bajarî min gî xweş dibe û milet jî serî xwe bi me bilind e û em bên sebî mewsimê hîsol jî em bên heta niha sed çimil genim û ce û pirêze şewitî û ricake me ji xwedê patosan heye bira vegerine welatê xwe bo em bên deyştê patos bikin berî ku ar pêkeve berî ku rizqê xelkê ji erdê rabe. Niha zeviyên derdora Kobanê û gundewarê wê tam zer bûne yanî ê patoskirinê ne çima heta niha patos nekirine çima diçin dûr? Ji ber ku tema patosa me gî çûne şerqî ye ê çiyê Qulbe ye em bên ê çiyê Til Temir e Qamişlê meselen Cizîrê. Em dixwazin ewna werin û xwedî erdan jî erdê xwe biparêzin. Ji kehrebê, kehrebe darê û tê, em bên ku kehrebe darê û tê giran dibe, êr çetkî êr bi erdan dixe. Xwedî makînan em bên ku derdorê erdan re çûn, xwedî taksiyan, xwedî patoza nêv erdan haje erdî milet heben mesela em bên Şatman êr çetkê, em bên Serkê Betorî êr em bên êr çetkê û. Sedem pir in. Erê pir in. Erê ez dixwazim tişekî bêjim. Niha ji te re telefonek were bêje agir bi gundê Minazê ketiye nêzîk e. Tê bi çi awayî hazretî xwe dikî, ji çi de dest pê dikî û çawa çend deqan de digî wir? Hazretê me em hetanî cilê xwe xwe dikin diva em bên si sonîke pê gerek e û deqok jî makine vê keve em teqrîben sê deqan çar deqan digine Minazê. Jî. Rêk ji çawa ye? Zehmetî rê de tê jiyan kirin? Zehmetî em bên miletî me yî Kobanê rica ke me ji we heye em bên ku we dengê îtfaiyê 20, dengê îsafê 20, dengî makînê nejdê we 20 yanî el exleb jî em bên dengî îtfaiyê ku bi 20 rica ke me ji we heye rê ji îtfaiyê re vekin ji ber ku em darin mewsimê rizqê alemê xelas dikin. Îsal bi giştî derdora çiqas agir we tefandiye? Em bên hetanî deştê derdorê Kobanê û Kobanê jî sed şimil erd şewitiye. Ji em bên cixran, ji kehrebe û ji patozan ar pêk hatiye. Dixwazim vê yekê jî bêjim yanî îtfaî yê ekîbê we çend in? Hûn çawa tensîq kar navbera hevdu de hevbeş dikin? Yanî hûn hemû bi hev re diçin yan çito? Tensîqa me em bên em ji hetanî Sirrînê darin û hetanî Derbazinê û vî halî jî hetanî Cirin em darin ku nîda jî gerek be em kanin hetanî derbasî wî halî bibin. Hûn em bên hêlê em na û ê qenê heye û ê pêndir heye û ê şêranê, Til Xezal, Billik û Kobanê teqrîben dorê 20 18 16 18 îtfaî ne. Gelek spas û keda we rastî jî gelekî pîroz e. We rihê xwe dayê ji bo parastina zeviyan, zarokan heta lawiran be jî. Sax bî ser çavan. Ti her hebî. Belê a rast ji xwe gotin ew e. Yanî rastî jî kesên bi vî rengî, kesên ku fedakartiyê dikin tenê ji bo xelaskirina rizqê xelkê, rastî jî ew kes tên naskirin ku ji ciwantiya xwe de bi hezkirin, bi eşq, bi meraq ji bavê xwe fêr bûye. Ew ê bi navê Emarê Haçim ew jî her du wekû bav û kurekî çîroka fedaytî ya salên dirêj ku tên naskirin Kobanê rêhevalê wan jî hene ew jî berê xwe didin her derê. Rastî jî kesayetên bi vî rengî her tim jiyana wan di metirsiyê de ye û gelek caran jî rastî xeteriyê hatine lê tevî wê jî her tim wê hazir û amade bin ji bona parastina zeviyên xelkê. Vê yekê mesajê didin ku çi kesê di derdora zeviyan de di rêkên dûr de dimeşe dive Bal bala xwe bide ser rêkê, xwe ji bîr neke û cigareyên xwe yan jî kesê ku erebeyên wan yanî xirab dibe, agir jê difire, çi patos be, çi erebeyên din be, tedbîrlî be heta ku rizqê xelkê di yek kêliyê de te'b û êmegê ew qasa me di yek kêliyê de neyê şewitandin. Belê, hêvîdar rastî jî yek ji wan tiştên ku kêm li Rojavayê Kurdistanê Ev Firq el-Itfa in, bi kurdî em jêr dibêjin tîmên agirkujiyê. Yanî rastî jî gerek e êdî piştgirî ji bo wan were kirin, ji bona kê pêş bikeve karê wan û tenê eveya vî karî bikin. Ev malbata han beriya niha jî me tevlî kiribû, gelek kar û xebatê we hebûn di vî warî de. Em spasiya te dikin hêvîdar ku te yek ji tîmên agirkujiyê tevlî kir û nerîna wî bi me re parve kir. Gelek spas nûçekana me Hêvîdar Heranî.